کمیسیۆنا نەتەوەیە یەکگرتی ji bo karobarên penaberan di raportekî de ragihand ku dewletên ku penaberên Sûriyeyê dixwazin herne di pileya yekem de Almanyayê û di pileya duyem de Swêd e û di pileya sêyem de Danîmark e. Raporta Komîsyona Neteweyên Yekgirtî ji bo karobarên penaberan hevdîtin bi 1245 penaberên Sûriyê re kiribûn ku ji meha Nîsan ta Eylûlê gihane Yûnanê. Li gorî wê raportê ku serê sedê pêncî ji penaberên Sûriyeyê dixwestin herin Almanya. Her wiha serê sedê sêzdeh ji penaberên Sûriyeyê dixwestin herin welatê Swêdê. Di heman demê de serê sedê pênc ji penaberan dixwestin herin Danîmarkê. Sedemên sereke ji bo hilbijartina penaberan ji bo welatê Almanya û Swêdê vedgere ji bo peydakirina derfetên kar û peywendiyên civakî. Her wiha ji bo kopiraniya malbatên Sûriyeyê li her du welatan e. Di heman demê de derfetên ciddî ji bo fêrkirina zimanê Swêdî jî heye. Ji alîkî din ve roja pênçema borî yekem karwan ji penaberên Sûriyeyê di balafireke leşkerî de gihiştin welatê Kanadayê. Balafir barkirî bû bi sed û şêst û sê penaberên Sûriyeyê ku ji Urdun û Libnanê û Tirkiyê bûn û dê îro jî karwana duyem ji penaberên Sûriyeyê ku ji 140 penaberî pêk tê bigihe balafirxaneya heman welatî. Berî niha Kanada ragihand bû ku wê ji niha û ta dawiya vê salê 10,000 penaberî vehewîne. Her wiha 15,000 te dawiya meha sibata sala bê.